Yekîtiya Kedkaran li Bakur û Rojhilatê Sûriyê bi daxuyaniyekê êrîşên dewleta Tirk a dagirker li dijî herêmên Bakur û Rojhilatê Sûriyê û hedefgirtina kedkar û sivîlan şermezar kir. Di daxuyaniyê de hate gotin, Ji çarê Cotmehê ve dewleta Tirk a dagirker bi êrîşên bi balafirên şer, balafirên bêmirov û çekên giran li ser herêmên Bakur û Rojhilatê Sûriyê şerekî dijminane li ser gelê Bakur û Rojhilatê Sûriyê dimeşîne. Di daxuyaniyê de hate destnîşankirin ku dagirkeriya Tirk bi êrîşên xwe binesaziya ku di nav de navendên helbirîna elektrîkê, stasyonên avê, bîrên petrolê yên ku ji bo gelê herêmê wekî pişika jiyanê tê dîtin dike hedef. Di dawiya daxuyaniyê de Yekîtiya Kedkaran êrîşên artêşa Tirk a dagirker a li ser sivîl û karkerên ku li zeviyên pembo kar dikirin şermezar kir û bang li rêxistin û saziyên navneteweyî û netewên yekbûyî jî kir ku dem li dest destwerdanê bikin û van binpêkirinan rawestînin. Wek Yekîtiya Kedkara Bakur Rojhilatên Sûriya em va êrîşa şermezar dikin. Ê kesên ku hedef hatine girtine heta wek niha bêhtirî xwe kedkar in, ên ku di meamil û mesana'a de şixulîne, ê ku di meamela Swêdiyê û cihê kehrebê wa de şixulîne hemî jî kedkar in. Kesên heva di nav şîniyên xwe de bûn, ê ku di nav pemboyê xwe de bûn, ê ku dixwestin pemboyê xwe rakin yan biçinin, ew kes hatine hedef girtin. Min dengê xwe digihêne cîhanê hemûyî, bêhtirî xwe Yekîtiyên ku di hundirên Ewropa û Amerîka û Brazîl û Îtalya de ev kesê ku eleqedar dibin bêhtirî xwe bi Rojava û Bakurê Sûriye re, Bakurşîlatê Sûriye re, ku ev yekîtiyên me ku di wa bajara de hemî jî serê xwe rakin, alîkarî bidine yekîtiyên kedkara ê ku li Rojava û Bakur Rojhilatên Sûriye, ji ber ku êrîşa ku li ser gelê me yê ku niha tê meşandin ji qîbelê dewleta Tirkî ve, faşîya Tirkî ve, êrîşek herî giran e, wehşetek herî mezin tê meşandin, ê ku têne hedefgirtin bêhtirî xwe Kedkar in, ji bo wilo jî em dengê xwe digihêne hemû nîqabat û îtîhadatê dinyayê de ku xwedî li Rojava û kedkarên Rojava derkevin.